Laşê mirovan xwedî toreke mezin ku ji Xane, Şane û lebatan pêk tê. û em jî bi xêra wan dijîn. Deh komlebatên sereke yên berpirsên fonksiyonên laşê me hene û ev Îskelet, Masûlke, Riya, Tûre, Endokrîn, Lîmf, Bêhnstandin, Mehandin, Riya Mîzê û herî dawî jî Pergala zayînê ye. Gezîn Îskelet, Riya û Tûre bi taybetî ji bo hêsankirina pergalên din esasekî ava dikin. İskeleta kesekî gihîştî ji zêdetirî disût hêstûyî pêk tê. Bi saya wan laş bi hewe digre, dikeve şiklekî, her wiha lebat û şaneyên laş tên parastin. İskelet di navbera kohendema Masûlkeyan de xaçeriyeke ava dike ku ew Masûlke sê cûre kezî dihewîne. Ew jî İskelet, nerme û demarin. Ew li tewahiya laşê digerin û tevgeran birêve dibin. Ew kezî di nav komlebatan Masûlke, kardiyovaskûler û demaran de hene. Tevî rehên dil û xwînî di nav xwînî de jî hene. Pergala gera xwînî ku wek kohendema rehan tê zanîn, ji bo laş xirokên spî yên xwînî, hormon û xurekan digerîne. Sîstema demarî ji bo koordînasyona laş navendeke xaneyên Tûreyan e. Xeteke wisa ye ku danûstandina laş birêve dibe. Her wiha mêjî jî navenda wan a tevgerên fîzîkî û hêsiyarî ye. Ji gelek tûreyên ji serî û marîpiştê re fermana tevgeran tê dayîn. Ew bi nesaziya ku ji hêstû û kezîn xwînî yên noronan pêk hatiye, di her sê pergalên din ên laşî de hevsengiya Endokrîn, lîmfatîk û Riya Mîzê pêk tîne. Sîstema Endokrînî komeke gulokan e ku ev ji bo pêngavên laş sererast bike, ji kohendema demarî agahiyan werdigire. Bi saya wê peyvendeya Tûreyî, haya gulokên Endokrînî yên wek tiroîdî ji rêjeya kimya û hormonan çê dibe. Ji bo ku bi rêya rehan belavê tewahiya laşî bibe, hewce dike ew kimyayan hilberîne. Her wiha ew pergala kardiyovaskûler û kohendema Tûreyan ji bo werastkirina pergala parastinê komeke nodên lîmfê û demaran bikartîne. Sîstema lîmfatîk û em wek kohendema bergirî dizanin, ji bo birin û anîna agahiyan Riya Tûreyan bikartîne. Her wiha ji bo deverên laş ên ku tesîrê jêr digirin, bi rêya xwînî xaneyên xwînî yên wek xirokên spî tên şandin. Rêya din ji ev e ku pergala Riya Mîzê regûle dike û ev di wê xetê de gurçik, mîzdang û Riya Mîzê dihewîne. Pergala Riya Mîzê an jî pergala gurçikan asta elektrolî ya laş diparêze û nahêle bermayî bikeve xwînê. Ev bermayî bi rêya rehên xwînî ber bi gurçikan ve tên şandin û pişt re bi Riya Mîzê ji laş tên avêtin. Ev hemû pergal ji bo xebitînê pêdîviya xwe bi enerjî heye. Pergalên henase û mehandinê jî wê demê dikevin revacê. Pergala Bêhnstandinê lebateke wisa ye ku ji nefesa ku em digirin oksîjenê parzûn dike. Hewa ji bêwîlan derbas dibe û heta jêr da dikeve. Pişt re derbazê pişikê dibe. Pişikên laşê me ji wê hewayê oksîjenê derdixe û digihîne fonksiyonên cendekê me. Pişt re berevajiya wê karbondioksîdê dide derve. Niha em derbazê forma xarînê bibin. Pergala Mehandinê rêzelebateke 9 metroyan e ku xwarina em dixwin dike enerjî. Xwarin ji devê me bi rêya gevrî derbazê roviyan dibe. Ji wir jî da dikeve valahiya madeyê. Laşê me xwarinin gerhatê dimije, bermayiyan jî bi rêya analê davêje derve. Şikl û şêwaza wan pergalan çi dibe bila bibe, ew hemû jî bi rêya zayînê çê dibin. Ew pergal berpirsê afirandina jiyanekî ye. Wek lebatên sereke di navbera zayend û folopên biziran de cudahî hene. Di jinan de tûp uterus û vacîna, di mêran de jî testis û kanala spermê hene. Bi xêra dolgirtinê çêbûna lebatan dest pê dike û pişt re zarok tê dinyayê.
Mirov mekanîzmayeke pir tevlî hebe. Bes bila 10 lebatên sereke sağlam bin. Di bêhna me her tim firehtir be.